Li navçeya Şemzînan ne tenê li navenda navçeyê li gundan jî xwendina Kurdî û proseya hilbijartina Kurdî berdewam e. Ev dere gundê Şawîkte ye. Li vî gundî 15 xwendekarên dersa Kurdî hene. Nalîn yek ji wan xwendekaran e ku ev dixwaze bibe bizîşkeke Kurdîzan. Dibistana tekelî dixînim. Dersê me xweş diçin. Dibêjim dersa Kurdî ji dê xweş e. Tu çi dibînî dersa Kurdî de? Malbata dibînim, demsala dibînim, hejmara dibînim. Li gundê Şewîqte heman demê mamosteyekî derçûyê beşa Kurdî ji Zanîngeha Mûşê jî heye. Xazî tevî ku pêdivî ji bo dersa Kurdî bi wî heye jî lê ew heta niha ji ber sedemên bürokratîk nehatiye tayînkirin. Formasyona me betal dimîne û eger formasyona me jî betal bimîne mixabin em neşin mamostetiyê bikin. Yani em bikevin KPSS'ê jî em puanekî bilind bigirin, yani 90 jî em bigirin dîsa fayda wê nîne. Yani ji ber ku formasyon nîne, formasyona me betal dibe, çi fayda nîne em bi wî şeklê mexdûr dimînin. Xwendekarên gundê Şavîrte, Masêro, Gelê Şim û Mele ya ku ev herême weke herêma Zerza tê naskirin ji bo xwendinê diçine gundê Gare. Bi giştî li dibistana Gare derdora 130 xwendekarên dersa Kurdî hene. Ev hejmara zêde jî encama kar û xebatên Miradxan Şemzînî ne ku ew çend sal in ji bo kempîna dersên Kurdî kedeke zêde dide. Wala bi rastî Şemzîna par çawa bû îsal jî ez qenaetê da me vê qenaetê da me ku zêdetir rexbet heye yanî daxwaza xwendekaran ya malbata ser dersa Kurdî her zêdetir heye. Bi giştî li navenda navçeya Şemzînan û gundên wê derdora 2900 xwendekar dersa Kurdî dibînin. Li navçeya Şemzînan ne tenê li navenda navçeyê ji ber ku li gundan jî xwendina Kurdî berdewam e. Li gundan daxwazeke sereke ya xwendekarên dersa Kurdî ev e ku mamosteyên wan xelkê xwecihî bin. Ji ber ku ew dibêjin hindek caran ji ber ferq û cudaya devokan ev dersên xwe bi başî fêm nakin. Şewket Erkî, Rûdaw, Gundê Gare, Şemzîna.